Farqên vê navçeyê ji merwaniyan re paytextî kiriye. Di salên notî de ji ber şer û pevçûnan bi dehan gundên wê hatin şewitandin û bi sedan kes jî bûne qurbanê faîlî meçûlan. Ji ber vê yekê bi 10,000 kes ber bi bajarên Tirkiyeyê ve koçber bûn. Farqên niha dest bi koçberiya duyemîn kiriye. Sedema vê koçberiyê jî di sê mehên dawiyê de qedexekirina derketina kolanan û vekirina xendekan e. Farqînî di rewşekê awarte de amadekariya hilbijartinan dikin. İçinde onun sağlığı içinde mesela biz soruyoruz. Taxamed farqînê de taxa herî mezin e. Hilbijêr em bêjin kî hejmara hilbijêrê me 3500 ne. Van hendekî bata girtin ji bo çûndûn hatina xelkê gelê me em bêjin îro asengdar hene, axtiyar hene. Enkî daha em bêjin asayî bûkî çêbûna baş e. Bi rastî a ku ez bêm a xelkê me taxê dijî teve. Yani belki xelkê me terîl vê dijî pirî ew kada siyasetçiyê me tên em ew kê me tên belkî pir derdê xû ew kê xwe ji me re nabêje. Lê ji me re dibêje. Dema ku çûn û hatin li vê navçeyê hate qedexekirin, ev navçeya dîrokî bû qada şerê YDGH û polîsan. Bi taybetî jî li taxên Tekel, Kale û Mescidê. Di van pevçûnan de 6 kes hatin kuştin û 8,000 kes jî koçber bûn. Ji ber vê yekê metirsiya çûyîna ser sandoqan zêdetir bûye. Nêskî 7,000 însan ji faqînê koçber bûne. Ji vê 7,000 însanî em bêjin sedî pêncî ji sedî pêncî li taxê nava faqînê li taxê nêkêne. Em bêjin ji sedî 25 li Diyarbekir, li Amedê, li Êlihê, li Batmanê, li Bismil, li qezayê Dorê jiyan dikin halê hazir. Ji sedî 25 ku maye li Edenê ne, Stenbolê ne, li Enqereyê ne, li Mêrsînê ne, bi vî şeklê belavî. Nüfusa Farqînê 87,000 e. Ji van 46,000 kes dengdêrin. Lê ji hezarê zêdetir malbat ji bo ku ji şer û pevçûnan dûr bibin berê xwe danê koçberiyê. Hêj nediyare ka ji van çend kes dê vegerin û biçin ser sandoqan. Ji vê hejmarê ji sedî 10 ji Farqînê koçber bûne. Niha pirsa herî giring ev e. Ev koçberî dê bandorek çawa li ser dengan bike? Gönül Morkoç, Rudaw, Farqî.